دلاور جوانێکی 16 ساڵی ji bajarê Tirabîspî yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji 2015 ve li bajarokê Fîlkerxanê Nimsayê dijî. Duwarê civakî de gelekî çalaka û tîkliyeke wî ya zêde li gel civaka Nimsayê heye. Piştî ku xwendina xwe ya amadeyî bi dawî kir, ew ji aliyê şaredariya vî bajarokî ve wek karmendê şaredariyê hat hilbijartin. Bi vî awayî dibe yek ji nimûneyên serkeftî yên tevlîbûna penaberên Kurd di nava civaka Nimsayê de. مکاریو خوندنەکە بلندر بکەم لێ کێفام دات کۆ ئەسکارێکی و خوندنێکی بکەم یەکی کۆ نزیکی خەلکی و کە جواتێ بێ و ئەفکارا منیان و نزیکی جواتێ و خەلکیە تمی من دیت کۆ دیا من و باوێ me ئاریکاریە خەلکێ دکەن و کێفاواتێ کۆ ئاریکاریاوا بکەن ji ber lo kêfa min jî tê ku karê min de ez weke diya xwe û bavê xwe karim alîkariya xelkê bikim. Dilawar wê him di şaredariyê de kar bike wek karmend û him jî li wir bo dema 3 salan xwendina xwe berdewam bike. Di vî warî de da ku bibe karmendekî şareza û serkeftî. Super, das gefällt mir. Das ist eine schöne Geschichte. Ja, heute ist ein sehr schöner Tag für mich. ev ji bo min rojeka xweş e min ev malbat di sala 2015 de nas kir min dilawer nas kir îro heta ofîsa min û girêbesta karî imza kir wê dilawer êdî li vir kar bike û em bi hatina wî kêfxweş in. Armanca dilawar ew e ku bibe kesekî aktiv di civaka Nimsayê de her wiha daxwazê ji hemû penaberên Kurd yên li Ewropayê dike ezmûnê werbigirin û xizmeta welatên ku lê dijîn bikin da ku rojekê bikaribin vegerin welatê xwe û li wir jî xizmet bikin. Hemed İbrahîm, Rûdaw.